Ev yek ji kargehên sazkirina rûnê zeytûnê li gundewarê Kobanê ye. Rojane bi dehan ji cotkarên deverê xwe lê digirin da ku zeytûnên xwe bikin rûn. Mûsima hîsa li gor van cotkarana ne li gor salên borî ne. Berhema daran kêm e û cûreyê hebê ne baş e. Cotkar dibêjin ku ji bilî wê yekê xerckiriya sazkirina rûnê zeytûnê zêde bûye û firotana wê bi erzan e. Loma ew daxwaz dikin ku ji bo wan rêyak were vekirin da ku rûnên xwe ji bo dervayê herêmê bi nirxekî baş bifiroşin. Carê zeytûn ser me pir kelifî. Me av dayê, me cot kirî, me emal girtî. Îcar tenekî zeytê na çiqas dibê ba dibê 65 hezarî ye. Yanî na eqel çî lazim e 50 dolarî be ku me mizana re wefî bike. Yanî na kîlo 60 50 lî dixîne. Tenekî boş dibê dolar ba bê 4 hezarî dide me. Yanî me re wefî nake. Yanî em dihesibîne xesar e. Yanî em dixwazine çişkî yanî qopyakî derekê çik me veke wa zeytê me çişkî peran bike ke em mizara yanî wedê me mizaran em pir ew ê dane. Tabi dehmê me tune, kimoyê me simo tune, tiştek tune, kes dehmê me nake. Em gişkî bi kelê xwe û tabî xwe ew dikin. Û îcar em tîj em dixesînin tolê em dixesirin. Yanî ber vî cana tê qofî me em darê xwe hilkişînin. Xwediyên kargehên sazkirina rûnê zeytûnê ji aliyê xwe ve gazincan ji kêmbûna berhemên hebên zeytûnê dikin. Her wiha ji nebûn û kêmbûna sotomenî û dijwariya peydakirina alav û pêdeviyên kargehê bi gilî û gazinc in. Ew dibêjin ku salê tenê du mehan kar dikin û di vê mûsimê de eger ku sotomenî ji bo wan ji alî rêveberî neyê pêşkêşkirin dê rewşa wan dijwartir bibe. Rêjeya sotemeniyê îsal gelekî kêm e. Em di 24 demjimêran de 800 litrên mazotê serf dikin. Ev mehek em kar dikin, me 4000 litr sotemenî bi kar aniye. Ev jî pirsgirêkeke mezin e ji bo me. Her wiha pirsgirêkek din jî heye, ew jî rê tune ne ku tenekeyên zeytê bi zehmetî digihên destê me. Em pereyên gumrik û meydanan û kiryên otombêlan didin. Ev jî bargiranî ye ji bo me. Li herêma Kobanî sê kargehên sazkirina rûnê zeytûnê heye. Avakirina van kargehan berî bi deh salan bû. Piştî ku cotkarên deverê ber ve çandina darên zeytûnê ve çûn. Lê li gor cotkaran ku pêdeviyên deverê bi kargehên zêde heye. Ridwan Bêzar, Kurdistan, 24, Kobanê.